Li Tirkiye hilbijer dibêjin ev ê pirsgirêkên aborî di biryara dengdayîna wan de bi bandor bibe. Benim için kriter olan işsizlik. Ji bo min pîvan bêkariye, hûn rewşa welat dibînin, xema min tenê bêkariye. Ez ji bo vê çareserekê dixwazim. Ne giringekê were helbijardin. Bo min berbijêr negiringin, ji ber ku bêkarî, aborî û rêya Tirkiye têde demeşe, bi rastî ne baş e. Alîkarên Serokkomar Erdoğan dibêjin ku Tirkiye di helwestek pir baş daye. Gidişat falan gayet güzel. Karobar gelek baş dimeşe, we berhênan li Tirkiye baş e, tenduristî û nexweşxane û rê gelek baş in. An ku her tişt gelek baş e. Bo nimûne, mûçe bi kêmî 2300 lîreye her tişt baş e. Lê hilbijerên din dibêjin ku ketina nirxa lîrayê nîşane ku helwesta aboriya Tirkiyeyê pêşta naçe. Karobar baş nameşe. Divê em li ser aboriyê bifikirin. Ez ê di biryara dengdana xwe de vê yekê bînim berçav. Payînek yekgirtî ya bo piraniya hilbijeran jî pêştexistina aşitî û evlekariyê ye. Ama bu her tişteki barış. Barış ne bir savaş tiştine aynıydı. Herkese destek donestler ojdonaku. Envet xozin, huzuriyet xozin u pokajya şehir xozin cülemegi. Hinek hilbijer jî hêviya hilbijartinek bêguman bar dikin. Peşi de adbêjim inşallah bir de seçmeka demokratik ev ku halkê oya xwe kullanmışken oya ne de gasp kirin. Hilbijerên Tirkiye dibêjin ku heta 2023 ev cara dawîne ku ew ê deng bidin û ev jî van hilbijartinan gelek girîng dike.